Li Helebê Artêşa Azad du avahiyên hêzên rejîmê yên li meydana El Heteb di operasyonekê de teqandin û di encamê de bêtirî 25 leşkerên rejîmê ku di nav wan de efser hatin kuştin. Her wisa li navçeya Heleba kevin pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û hate diyarkirin ku Artêşa Azad hejmarek xalên rejîmê yên li wê navçeyê kontrol kir. Di heman demê de firokeyên rejîmê, taxên Kermilbêk, Bab Meadî û Bab Neyrab bi bermîlên teqîner armanc kirin û hate zanîn ku sivîlekî jiyana xwe ji dest da û 15 kes di nav wan de jin û zarok birîndar ketin. Her li Helebê û gundewarê wê hin ketîbeyên Artêşa Azad di daxuyaniyekê de ragihandin ku wan odeyeke operasyonên rêzgarkirina Helebê ava kirin. Her wisa hin çalakvanan parçeyeke vîdeo weşandin ku tê de hejmarek ji serokên ketîbeyên Artêşa Azad diyar kirin ku wan odeya operasyonên Heleb ava kirin. Û hate zanîn ku ketîbeyên ku beşdarî vê operasyonê bûne û hate zanîn ku ketîbeyên ku beşdarî vê odeyê bûne, Eniya Şamî, Ehrar el-Şam, Feyleq el-Şam, Artêşa el-Fetih û ketîbeyên Fecr el-Xilafe. Li Rojavayê gundewarê Şamê li navçeya Qelemon, hîn jêderên meydanî ragihandin ku li bajarokê El-Nifûr Artêşa Azad û piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re, Taxên Teyar El-Kox yên li Kevîka Foca 137an kontrol kir û di encama van pevçûnan de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek ziyanên madî gihane wan. Li aliyekî din li navçeya Menqûra pevçûnên tund di navbera ketîbeyên Artêşa Azad û çeteyên rêxistina DAIŞê de derketin holê û li gorî ku hate ragihandin ku 30 çeteyên DAIŞê di nava wan pevçûnan de hatin kuştin. Li Rojavayê gundewarê Hemayê hin çalakvanan ragihandin ku ketîbeyên Artêşa Azad pira di navbera bajarokê Cûrîn û Ziyara de yên li navçeya Sehlilxab teqandin da ku alîkariyên leşkerî negihên hêzên rejîmê. Di heman demê de firokeyên rejîmê gundê El-Hewaş du caran bi gaza klorê topbaran kir û di encamê de hejmarek ji kesên sivîl birîndar ketin. على حز القاهرة قبل الاقتحام.